Belê bînerên hêja careke din em bi parzemîna kal ya cîhanê ango bi parzemîna Afrîkayê dewam bikin. Di parzemîna Afrîkayê her çiqasî weke parzemîneke ku welatên hejar li wê parzemînê bi cih bûne jî lê di aliyê dewlemendiyên xwe yên ser erd û bin erd de yek ji parzemîna ku herî zêde di nava demên derbasbûyê de jî xwedî dewlemendiyeke zêde û her tim vê yekê jî hişt ku bibe çavkanî ango encam û Cihê êrişên welatên ji derve. Belê careke din em îro ji ji parzemîna Afrîka dest pê bikin û di parzemîna Afrîka de jî îro yek ji mijara sereke ku herî zêde di nava rojên dawiyê de derketine pêş ew jî Angola ye. Belê Angola yek ji welatên ku dikeve başûrê parzemîna Afrîka û her wiha di aliyê nifûsa xwe de jî welateke ku bi qasî 30 milyon nişteciyên xwe hene. Zimanê xwe yê fermî yê Angola jî Portugalî ye. Her wiha nifûsa xwe bi awayeke giştî di aliyê mezhebî dînî de jî Xiristiyan in û li aliyeke din pênc pêkhateyên sereke yên li Angola hene ku ji piraniya welat em dikarîn bêjin pêkhateyên ku serekeyên ku hene Ovimbonda, Ambonda, Bokongo, Kokwa û her wiha Mebonda pêkhateyên sereke yên ku li welat in. Belê li aliyeke din Angola cara yekemîn ango em dikarîn bêjin di sedsala pazdehan de cara yekemîn Portugaliyan lingê xwe li ser axa Angola danîne û ev yek jî heta 1975an piştî têkoşîna serxwebûnê ya li welat dest pê kir êdî welat ket destê Angoliyan bi xwe û di hilbijartina yekemîn jî li welat di sala 1992an de pêk hat û ev yek jî bi taybet ji roja serxwebûna welat hate ragihandin heta wê kêliyê jî her tim welat ji aliyê Partiya Netewî ya ji bo serxwebûna Angolayê ve hate birêvebirin. Belê li Angolayê tevgerên ku piştî serxwebûn hate ragihandin jî lê şerê navxweyî yê li welat heta sala 2002an jî dewam kir. Ev yek şerê ku di navbera eniya serxwebûna Netewî ya Angola, Tevgera Gel a Serxwebûnê, Yekîtiya Netewî ya ji bo Serxwebûna Angola, ev koma ev komane bi awayeke giştî ji bo serxwebûna welat her çi qasî têkoşîn kiribin jî lê di dawiyê de şerê navxweyî piştî 1975an jî dest pê kir û ev yek jî di sala 2002an de piştî mirina lîderê rêkxistina UNITA Jonas Savimbi şerê navxweyî yê li welat jî bi dawî bûye. Belê ya ku herî zêde dihêle Angola bibe cihê çavkaniya balkişandinê jî ew e ku piraniya aboriya welat ji li ser petrola ku li welat e her wiha ji bilî hatina safî ya li nava welat 85% û 97% îxracatê jî ya li welat ji petrolê ye. Di nava hevdeh mehê de Serokkomarê Dewleta Tirkiyê Erdogan serdaneke xwe ji bo Angolayê hebû, sedema wê yekê jî ew e ku dewlemendiyeke zêde ya petrolê ya welatê Angolayê heye. Belê bazirganiya di navbera Angola û Tirkiyê de di sala 2010an de bi qasî 110 milyon dolar bû û her wiha ev rêje di sala 2020an de bûye bi qasî 183 milyon dolar û Serokkomarê Dewleta Tirk Erdogan yê ku çavê xwe berdaye dewlemendiya li Angolayê ji ber wê yekê jî serdanên li welat kiribû. Ango tişta ku em dixwazin bêjin ne ji xwe de ye ku Serokkomarê Dewleta Tirkiyê Erdogan di hevdê cotmehê de dest bi gera xwe ya li Afrîqê û bi taybet jî li Angolayê kiribû.